وەکی ئیرۆژی ساڵا 2012 خەباتکارێ کورد رەمەدان سلێمان فارس ئەندامێ ئەنجومەنە شاخ یا پارتیا دەموقراتا کورد سووریە ئەلپارتی کو ئیرۆ bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pedekesete naskirin di encama krîzeke dil de jiyana xweş dest da. Remadan Slêman Faris bavê Mesûd sala 1953 li gundê Alaqosê li devera aliyan li Kurdistana Sûriyê ji dayîk bûye. Ji biçûkaniya xwe ve tevlî rêzên partî bûye. Bo Kurdperwerî kar û xebat li ser dirêjeya temenê xwe dikir taku gihişta endamtiya Encumena Şax ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Mal, milk, malbat û zarokên xwe ê xistet xizmeta Kurdîniyê de. Stûnek ji stûnên rebaza Barzaniyê nemir bû li gund û devera xwe. Di demên tirs, gef û işkenceyê de, mala wî jî civîn semînar û çalakiyên partî re herdem vekirî bû. Qelenekî pir mezin û buha ji eşkenceyê û lêdanê li ser destê sîxoriya rejîma Bas lê tirbespiyê û çilaxa daye. Dar û qemçiyan ji goştê laş dest û peyên wî xwariye. Ta bi roja mirina wî jî ku ji nifûsa çilaxa berê wî li mal bû, rastî krîzeke dil hat. Guman tê de hebû ku rastî gef û gotinên dûr ji rewiştê û nexweş ji aliyê zebaniyên rejîmê ve hatibe. Ji ber wê yekê dilê bavê Mesûd rawestiya û di 26 meha şeşan 2012 de koça dawî kir. Keça mezin Naciya Remadan endama Encumena Şax ya partiya û hîn li Alaqosê dimîne. Tevî ku dayîka wan jî bar kiriye, lê mala bavê xwe negirt û hîn jî mala partiye. Naciya kurte dengekî taybet de bo radyoya Rêbaz dibêje ew bi bavê xwe serbilindin û dê xebata xwe li ser rêbaza kurdayetiyê berdewam bikin. Rastî çûna bavê min gelekî li ber me zehmet bû ji ber ku hêb ciwanî çû. Lê bes elhemdulillah em heta weke vê demê em ê ser rêbaza Barzanî bin, em ê ser rêbaza partî bin û wê her înşallah û herdem li vê xaneyê wî nakê vekirî bê, derî hewşayê nakê vekirî bê ji ber ku mala partiya û em keçê wî nakê, kurê wî nakê. Em ê ser kar û xebata xwe bin, heta tişta ku ji me were xwestin. Gorî qeweta me û heta partî heye. İnşallah em jî mêk harkin li ber de û heta Barzanî heye. Barzaniyê bav heye û Kak Mesûd heye. Em ê ser vê rêbazê bin û bi izna Xwedê Teala kurê me, zarokê me jî menîvî xistine pêşmerge û ez pêvî me ku bi destê me ez yê dî jî em kamil em bibine pêşmergeyê vê kar û xebatê. Di sala 1988 de xebatkar Remadan Faris bi hejmarek serkirdeyên partî re. Di nav wan de Pakrewan Nesreddîn Birhik bi serok Mesûd Barzanî re dema ku seredaneke kar ya siyasî de li Şamê bû civiyan. Endamekî çalak bû. Bi rewiştên xwe yên kurdî û pak di nav gund û dost û hevalên xwe de dihat naskirin. Ji kiryarên rejîmê derheqê wî xebatkarê Kurd de dema zarokên xwe binav dikirin. 6 ta 7 salan li ser ji dayîkbûna wan derbas dibû, taku berê wan dikete dibistanan de, ji nûve navê wan tomar dikirin. Ji ber ku para rêbaz û xebata wî di navê zarokên wî de hebû û navê serok û rêber û serkêşê Kurdan wek Mesûd Barzanî û Îdrîs, Kawa, Şefger li wan kirbû. Rejîmê jî kîna xwe beramberî wê di serê bavê Mesûd de derdixist û astengî jê re derdixistin. Zaroyên bavê Mesûd jî Barzanî, Îdrîs û Şefger cê xwe di nav pêşmergeyên leşkerê roj de digirin. Barkirina dê û bavê wan ew ji rêbazê dûr nexistin, malbat tev jî li ser rêw rêbaza xwe dimînin, xebata xwe berdewam dikin.